Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana Pîroz Sûrê Qelem di ayeta 45 de beyan kir ji me re Estaizu billah Ve umlî lehum inne keydî metîn. Rabbê Alemê dibêje di vê ayeta han de Ve umlî lehum Ez muhletê didime wan. Inne keydî metîn Bi rastî pîlana min î cezadanê pir dijwar e. Di ayeta kerîme de peyvika umlî, îmla, di zimanê erebî de mana dirêjkirinê ye. Yanî zemankî dirêj û muhlet dayîn jê re tê gotin umlî, îmla. Rebbê Alemê malûm e sifeteke wî jî sebûr e. Rebbê Alemê yanî sebrê sebrê dike, sebir dike. Ji bo çi jî? Ji bo van însanê ku dijminantiya wî dikin, ji bo van însanê gunehkar. Hasilî kelam ji bo van tevveka Rebbê Alemê pêre pêre ceza nade wanekê. Wa cirm nake, muhletê dide wanekê Rebbê Alemê. Digel vê jî dîsa jî ji bo xatirê ku îman bînin, Rebbê Alemê ji wan re pêxembera dişîne, kîtaba dişîne. Ji bo vê yekê Rebbê Alemê muhletê dide însana. Lê belê ev muhletdayîn ji bo hinek însana dibe dibe sebebê ku cureta wanekê em bêjin zêde bibe, ji bo dibe sebebê ku gunehkariya wanekê zêde bibe. Ew zan dikin ku tiştek nayê serê wanekê, hema ew ji we re wisa biqede. Îcar Rebbê Alemê dibêje bere ew wiha nefikirin, we umlî lehum. Eger ew wiha bifikirin, Inne keydî metîn yanî ew pîlana min î cezadayînê zehf dijwar e. Yanî ez ê cezayê wan ekê ez ê bidime wa. Di vê ayeta han de peyvika keydê, keyd, malûm e eger em wergerine zimanê kurdî em karin jê re bêjine Kemîn, kemîndayîn. Îdî malûm e xeberdana kemînê, em bêjin peyvika kemînê mana wê nakê nexweş e. Têrî kemîn em bêjin însan kemîn li birekê deyne heya wî nakê jê namîne. Tu xwe bi dizî bi veşartî tu li pêşiya wî nakê tu kemînê divedî em bêjin di di hengama ku ev însan îhanekê heya wî jê tune ye Em bêjin tu tiştekî tênê serê wî nakî. Îca haşa ev nakê Rebbê Alemê ne layîq û babetê Rebbê Alemê ye. Malûm e însanê ku kemînê deyne ji ber ku nikare em bêjin bi rastî derkeve meydanê ya jî em bêjin xwe şanî wan bide. Ji ber hinek tişta ji ber ku quweta wî zeîf e yan jî dixwaze ku em bêjin ji nişka ve zirareke mezin bide wanekê ji bo vê yekê dike. Ê Rebbê Alemê haşa ne aciz e ku vê bike. Ji haşa ne aciz e. Rebbê Alemê Înnallahe ala kulli şey'in qedîr. Rebbê Alemê qewet û qudreta wî li ser her tiştî heye. Îdî di vê mijarê de yanî dema ku em bala xwe dinê de di Qur'ana pîroz de yanî dema ku Rebbê Alemê vê peyvika hanekê îstîmal dike di Qur'anê de Beriya wênakê em meyzên got çiştin derbas dibin. Yani em bêjin zulma zalima derbas dibe, em bêjin îsyaniya we derbas dibe. Her wekî dema ku Rebbê Alemê behsa Salih pêxember dike û ew qewmê wî Semûd ku li hemberê wî nakê çawa îsyanî kirin, yan jî Îsa aleyhîsselam ku Yahûde çi anî serê wanakê, yan jî muşrika ku çi anî serê pêxemberê me, di pey van de Rebbê Alemê Dibêje mes weke vê ayetê înne keydî metîn. Yanî. Di van ayeta de dema ku em dimeyîzênin ê ku ewil dest pê kiriye ne Rabbê Alemê ye. Ne ku Rabbê Alemê yanî bi vê peyvikê dest pê dike. Beriya wê tiştek derbas bûye di pey wê de Rabbê Alemê wiha vê kelîma hanekê bi kar tîne. Îdî bi vî şeklî di Qur'ana Kerîm de derbas dibe. Di Qur'ana Kerîm de peyvikine dî jî hene ji di vê mijarê de weke têne vê manê. Mesela weke em bêjin kelîma peyvika mekrê û xod'eyê. Ev jî di Qur'ana Kerîm de pîroz de bi vê mijarê de hatine îstîmalkirin. Yanî ku weke mana kemîndayînê. Lê weke me behs kir Di ti carî jî yan em bêjin Rabbê Alemê pê re pê re tiştekî wiha em bêjin nake, nabêje, beriya wê tiştin derbas bûne. Yani tê de Xud'e jî wisa ye. Tê Rabbê Alemê dibêje Yuxadi'ûne Allahe ve huwe xadi'uhum. Yani ew minafiq dixwazin ku yanî Rabbê Alemê haşa bixapînin lê ber ew xwe dixapînin. Vê mijarê de di Qur'ana Kerîm de gelek ayet bi vî şeklî derbas dibin. Îdî malûm e di vê ayeta han de Rabbê Alemê van însana tehdît dike. Yanî win nebêjin ev halê ha ew ji me re biqede. Tedî malûm e Dema ku em bêjin însan, em bêjin di halekî xweş de ye. Em bêjin di halê wî xweş de dibêje qey daîma ew ê wiha jê re biqede. Lê belê ev bi xwe jî em bêjin yanî em bêjin yanî însan got halê xwe şê de be xwe ji bîr dike, ev bi xwe jî însan dixe dixe şeklekî xafil. Tê carna hinek însan hene tê di halê wan kê xweş e. Ama dixwin û didin û vî alê wî alê falan. Me jî digot carekî me tiştekî wan kê nemaye. Yani ew halê xweş li wan xweş tê. Tê ev li welat ev bêjine millî piyango. Wisa gelek ciya de wisa min xwend. Evayê ku millî piyango kar dikin êdî malûm perekî zehf mezin kar dikin. Îca ku wî perê zehf dibînin dibêjin qey ev pere xilas nabe. Û dixwin û didin û wî alî wî alî dimeyzênin yanî ev nekê wisa lêkolîn hatiye kirin di vê mijarê de. Evan însanê ku millî piyango kar kirine gelekê wanekê wisa Li sikakê mane bê pênc pere mane. Yani tiştekî manekê nemaye. Di zanina we de ev xilas nabe. Îca di vê mijarê de ji Rebbê Alemê ji van însanan re bêje. Evan însanê ku dijminatiya Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dikin ji wan re bêje yani hûn zan nekin ku ew ê wiha ma daîma ew ê ew ê bidome. Înne keydî metîn. Yanî Rebbê Alemê ew ê ecêbekê bi serê wan ekê de ew ê bîne. Îdî malûm e di vir de ji bo dawetçiyê Îslamê jî di vir de jî em bêjin ders û nesîhet hene. Yanî dema ku ketine tengasiyê de em bêjin weke mîsala Herba Huneynê ku Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re digot, Estaizu billah, Leqed nasarakumullahu fî mewatîne kesîretin ve yewme Huneyn îz a'cebetkum kesretukum felem tugnî ankum şey'en ve daqetil erdu bîma rehubet. Tê malûm e di Herba Huneynê de jimara sahabiya pir e. Dibêjin ma îro îro gelo kî karibe bi me? Kî kare kî heye li hemberê me? Kî heye li hemberê me? Dibê di wê henga bi qeweta xwe wisa qure dibin. Rebbê alemê pê re pê re wisa em bêjin musîbeteke tenestereyê wan e ji bo xatirê ku ji vê fikira xwe vegerin û dijmin êrîşê dadixin ser wan ve tev bela dibin. Pêxember aleyhissalatu vesselam çend heb eshabî li meydana Huneynê dibînin. Îca Rebbê alemê dibêje dibêje wa daqatil ardu bima rahubet. Yani Rebbê alem dibêje bi dinya li we teng hat digel ferayiya wê nekî. Îca malûm e di wî halî de halê misilmana zehf nexweş dibe rewşa wan nekî. Ha di vê hengamê de govan mişrika îca vê nexlê digotin ma îşte em ê we ta biqelîn tiştekî wan nekê nema. Rebbê alem dibêje dibê ve enzelallahu sekînetehu alel mu'minîne Ve enzele cunûden lem terewha ve azzebellezîne keferû ve zalike cezaul kafirîn. Bi Rebbi Alem bêje, dibê sekînet me danî me ser wan de barand. Û ewan eskerê ku leşkerê ku wan nedît. Te jî nedît Rabbê Alemê bi ser wan de anî û wan da ezab dayî. Îdî Rabbê Alemê yanî dema ku mu'min dikevine tengasiyê de Rabbê Alemê alîkariya xwe ji wan re dişîne. Lê belê eger ku ev em bêjin zeman bidome bere ewan însanê kafir nebêjin wele An ev nekê wê ji me re biqede tiştek nayê serê me. Tiştekî wiha tune Rebbê Alemê elbet ew ê vê heyfê ji wan ekê ew ê hilîne. Ayeta 46 de Rebbê Alemê got, Estaizu billah, Em tes'eluhum ecren fehum min mexremin muthqelûn. Tenê malûm e Muşrik îmanê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam naînin. Digel ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Mûsa yanî berwa digere û ji te re bêjim dibêje û bi şev dibêje û bi ro dibêje û ji havîn dibêje û çile dibêje. Sikaka dibêje, di mala dibêje dike nake ev însanê hanekê gelek ji wan îman naînin. Îcar Rebê Alem dibêje çima hûn îman naînin? Ji bo çi? Em tes'eluhum ecren. Fehum min mexremin muthqelûn. Yani ey Muhammed aleyhisselam gelo ma qey tu ücretkî tu ji wan dixwazî? Yani tu tiştekî ji wan dixwazî? Ev ecren di zimanê erebî de ji re tê gotin nekîre. Nekîre. Subhanallah tedî zimanin hene wisa dişibin hevdu di zimanê Hollandî de jî bi vî şekilî ew ecren Tenwîna li serî di dawî di serî de ye. Em bêjin ev ecren tê de ecren dema ku tenwîn tê malûme nekîre ye. Mesela Hollandî jî dibêjin dibêjin in pen yanî yanî qelemeke ku em bêjin wisa nekufş. Îca dema ku em bêjin elê têne serê wina ke ew bêjin di. Di gotê serê ya jî het dibe ew jî dibe marîfe yani wisa dişibin hev du ziman. Ya di vir de jî ecren dibêje Rebê Alemê yani ecrekî hema nekufş yani. Çi yani? Yani dibe her tişt be. Dibe mal be, pere be, em bêjin meqam be, mewqî be, çi be yani? Çi yani çi em bêjin menfaeta însana jê jê çê dibe, çi dibe bere bibe. Te ücretekê tu ji wan dixwazî. Tu çi ji wan dixwazî? Gelo te ucretek ji ucretek ji wanekê xwestiye go ev însanê han li wan giran hatiye deynekî zehf zêde li wan hatiye kirin di binê vî deynê han de em ê pişta we ewk bûye ji bo vê yekê ji te direvin. Yani te tiştek ji wanekê nexwestiye. Te dît malûm e Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje dibêje Sûre Şûra ayeta 23 de Seyd bin bin la es'elukum aleyhi ecra. Ez ücretekê ji we naxwazim, ecrekê ji we naxwazim. Ji xwe Rebbê Alemê ev nakê ev dersa han daye temamê pêxembera. Temamen pêxembera bi vî şeklî ne. Yani tirk Rebbê Alemê Sûre Sebed ayeta 47 de jî her wekî gotiye în ecriye illa alallah. Yani ücreta me li ser Rebbê Alemê em ti tiştekî Em ji we naxwazin. Ha ji vê jî tê fehmê ku pêxember ji van tiştekî nexwestiye. Yani tiştekî nexwestiye ev însanê han ji bo çi îmanê naînin? He? Me ji vê fehm kir ku em bêjin tiştekî dunyewî tune ye. Gelo dibe ku em bêjin yani haşa we kella. Ev pêxember derewa dike. Yani Rebbê alemê wî neşandiye. Ev nakê ji serê xwe ma ji ba xwe ve ev gotin û ew kêha li ba xwe li cem xwe edilandiye. Haşa îftirayê li xwe da dike. He? Dibe ku ev însan fikrekî wiha ji wan re çêbibe. Rebbi Alemin careke dî dipirse, Em yan jî îndehumul geybu fehum yektubun. Yanî li ba wan xeyb heye ji wênakê nivîsandine. Yanî ev însanê han ji xeybê xeberek ji wan re hatiye qey. Ew tiştekî ku însan ev neke nizan ew dizanin. He? Yanî ev însanê han ji bo çi em bêjin îman naênin vî pêxemberê hanekê û em bêjin pişta xwe didine berê xwe ji pêxember dizîvirin, ji Qur'ana wî dizîvirin. Gelo tiştek destê wan de heye? Delîleke dî heye ku em bêjin kes nizane. Yanî tiştekî dunyevî tune ye. Ê belê baş e tiştekî uxrevî heye yanî ku ji xeybê ji wan re xeberek hatiye. Her Rabbî Alemê yanî ev pirsa hanekê. Te dît zimanê erebî de tê gotin îstîfhama înkarî. Yanî Rebbê alemê dipirse, pirsa wî ne ji bo xatirê ku cewabekî ji wan bistîne, ne li benda bersiva wan e. Yani Rebbê alemê dibêje tiştekî wiha tine ye yanî. Ev tev virê wan a kê ne. Tê malûm e muşrikê Mekkê ji bo xatirê ku îmanê pêxemberê me aleyhîsselam neînin Yani tiştê ku nemayî dikir, digotin. Mesela tê di Quranê de gotinê ku em bêjin muşrika ji pêxemberê me re gotine, behsa wan dike ji me re. Mesela muşrik digotine çi? Digotin kahin e, yan jî em bêjin mecnûn e, yan jî şair e. Em bêjin ev her sê peyvikê hanekê sê heb kelîmê peyvikê ku manê wan yanî temamen ji hevdû cihê ne. Weke tu bêjê tu bêjê wela ev textor e. Na na ev nakê mamoste ye. Na na ev ê ha muhendis e. Yaw textortî û mamostetî û muhendistî. Ev her sê tiştine cihê ne. Tu ji însankî re her sêka tu bêjî. Îca malûm muşrikê Mekkê ev ji pêxemberê me re digotin. Lê ê baş e kîjan ji vayê ka bêjin. Yani ji ber ku însanekî şair be ne mimkun e ku bo dîn be lo. Însanekî dîn dibe ku şair be. Însanê kahin be ku dibêje em bêjin ji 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 pêşeroyê xebere xeberê tîne, ji ezmana xeberê tîne. Ev însan dibe ku dîn be ya jî şair be. Ne mimkun e ku ev nekê ev her sê wesf di însanekî de be. Îja evan însanê han di van gotinê xwe de ew bi xwe jî îtîfaqa we tine, îcma'a we tine. Ha ji bo ji vê jî tê fehmê ku meqseda van însana, meqseda van însana ev însanê han dixwestin ku îmanê neînin ji bo înada wanekê ev însanê han van gotinê hanekê digotin. Ne ku ev însanê han nizanîbûn ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ne pêxember e. Nexêr dizanîbûn yanî baş dizanîbûn. Heta tu ew Ebû Cehîlê ku Ewqas tirî di kufra xwe de dijwar e. Ew bi xwe digot. Digot vêke em û eşîra Muhammed aleyhisselam em neyarê hev in. Ji berê ve di navbera me de miqersî heye. Pêşbazî heye. Me çi kir ew ji me borîn. Me çi kir ew bi ser ketin. Îca vêke çavê we lê ye. Ev însanê han em bêjin bû pêxember Em ji wî qebûl bikin dîsa bikevine pêşiya me, he? Dîsa em li paş bimînin, dîsa ew bi ser bikevin. Wellahî ez zanim pêxember e jî ez îmanê pê nayînim. Ji ber xatirê ku eşîra wanekê em bêjin vê pêşbaziyê de nekeve pêşiya me. Û gelek ji van jî evan însanê han diçûn bi şev tarîtiya şevê de diçûn bi dizî Qur'ana pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam guhdar dikirin. Û bala xwe bidinê de evan însanê han ti qusûr ji pêxemberê me aleyhîsselam re nedîtine û nabînin. Dibêjin şair û mecnûn û kahin ev nakê jî yanî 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 ji vê pêştir tiştekî dî nema go em bêjin tiştekî dî nedîtin yanî. Nikarîbûn bêjin ev însan haj dara wî ne, em bêjin virleke, dizeke haja tiştekî wa heta îro li dor wî tune bû. Îca gotin wela gotinê vî û şair û kahin û dîna weke hev in. Ev nakê dibe ku em bêjin ji wan be. Ji wan be. Lê belê Rebbê Alemê ev gotinê wanekê jî tevek pûç derxist, li pêxemberê xwe xwedîtî kir ku ev pêxember pêxemberê min e aleyhisselam. Înşallah me di pêş demê di ayeta de em ê bibînin jî Rebbê Alemê got eger ku weke ku win dibêjin haşa ev pêxember ji ber xwe ve xwe xistbûna pêxember û sernavê min gotin li hevdu edilandibûn bûya Minî bi destê xwe heyfa xwe minî jê hilandibûna, minî ev şah damariye wina kê minî qut kiribûna. Rebbê Alemê wiha di Qur'ana Kerîm de dibêje. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.